Xwe bidim Midyada me ya Mêrdînê. Ca li wê derê Midyada me ya Mêrdînê Xalis niha li malekî ye. Xalis siba te bi xêr be. Gelek tiştên wisa teknolojî hûn li pişt Xalis jî hûn dibînin. Mamoste, öğretmenên yên dildar. Ez ê çîroka wan weynim. Ev der malek e lê kirine wek atolyeyekî. Çima hûn zanin? Ser vê meseleya ji bo ku vê em bêjin vê vîrusê Pêdivî û îhtîyaç çi ne da ku hilberînin, çêkin. Maleka xwe, odayeka xwe ya malê kirine wek atolye. Ca em ê çîroka van mamosteyan niha me ê bibihîzin. Xalid siba te bi xêr be dîsa dubare. Van maskeyên yên em bêjin sîber ya jî em bêjin maskeyên yên teknolojîk xisûseten êdî bala me hemiyan dikişîne. Em dibêjin ku gelo maskeyên yên pembû acaba ew ke sa ji ber ku maskeyên gelekî teknolojîk in ê ku niha ti destê te de ne jî. Evan mamosteyan derdê wan çi ye ku odeyeka xwe kirine atolye Xalis? Belê. Birêz Huseyîn Eker sibaha we jî bi xêr bê. Bi rastî weko bê mirovahî nihakê bi bobelateke weko bê koronayê tekoşîneke zaf girîng didê. Nihakê rojeva cîhanê ya dinyayê hatiye guhertin. Rojev bûye, mijar bûye. Vîrûs yanî Covid 19 bi rastî neheke li welatên me jî weke bêjin li dinyayê gelek xebat têne meşandin. Xebata herî mezin ku pispor jî dibêjin piştî weke bê axaftina peyva herî girîng ku neheke tê gotin di nav civakê de piştî korona vîrûsê, vîrûsa koronayê, çi ye weke bê maske ne neheke ev tê axaftin. Ji ber ku weke bê neheke pêdivîke zehf mezin heye û ji aliyên tenduristiya ve weke dî xebatkarên ewlehiyê, xebatkarên weke bê şaredariya neheke Zehf pêdivîyanekê va maskeyê heye. Sê mamosteyên me jî got em weke bê em temam ne qedexe ye em nikarin derkevine derve lê belê em ê êne mala xwe em ê li mala xwe xebata xwe meşînin ji bona ku em va maskeya çêkin û ê ku pêdivîya we heye ji bona ku ew ji bona we neke em bidin. Navenda weke bê huner û zanistê ya Midyadê bi girêdayî bi Perwerdeya neteweyî ve ye. Midûrê wê dirê jî birêz Nihakê Ramazan Arslan mêvanê me ye. Gelo ev xebat çima dest pê kirin, xebateke çawa dimeşin? Wê egeha yadê ma. Birêz Arslan bi xêr hatina weşana ma. Ev xebat çi yên, rojê çend da û çima we dest bi vî îşî kir? Merheba, sibaha we bi xêr. Wextê ku ev nexweşî hate Tirkî, em fikirîn em û hevalê xwe ya mamostê hevalê xwe, me got ka em çawa bikin, çilo fêda me gihê va însanê dextorê me, hemşîrê me wana. Ev nexweşî ji dev û bêhivlê diçe însana. Ji bo wêna me got wela divê em alîkariyê bidine wan maskê û siperlika me hezir bikin ji we re. Em Milli Eğitim Midûriyê xwe re şitexilîn. Gelek spas jê re wîna alîkarî da me. Qaymeqamê me re jî destek da me wîna alîkariya xwe da me. Me bi dest pê kir. Pişt re mekîneyê me hebûn ev üç D üç boyutlu yazıcıyê me hebûn. Hevalê me ya bîlîşimê wana tev de Haziriya xwe kirin û me dest pê kir. Piştî ku me meyza gafêdayê heye em çûne cem başhekîm xistexaneyê me birine cem wan me got me vê bi kêrî we yên bi kêrî we nayên. Gelek memnûn bûn got zehf qenc e zehf ê bi kêrî me yên. Wî wextî me mekîneyê xwe zêde kirin rojê vê kêliyê 20 heva em hazir dikin. Şev û borov mekîne dişuxulin. Her du rojê pêşî li mektebê em şuxulîn. Me meyza ga têra we nake divê em zêde çêbikin. Û Cumhurbaşkaniyê me jî got ji malê dernekevin û heqeten ji malê derketin piçikî siqintî ye. Em hatine me mekîneyê xwe anîne malê xwe, ez û heval tev de li malê şev û roj mekîneyê me dişuxulin heta ji me tê em çiqa me alîkariyê bidine dextorê xwe û hemşîrê xwe wana zehf ji me re qenc e. Me sîperlik dibêjine we. Sîperlikê ku me çêkirî halo ji vî şiklî ne. Bê mane gota lastîka wê halo da serê xwe. Dev û bêvil û çavê tê tê girtin, ku hate girtin zaten ê însanê qambilî te çiqa behbjikê jî evna te distrênê. Ya hesanî şixulandina wê na evna sibehî disba ya da wê kêliyê însanekî qambilî te hat golewitî ya da vîrûs pê re gihayê de vêna tijê dikê ti tavê jî yeke tî dilê dixê. Zehf tiştkî hesaniya û sivika. Însan rehetsiz nake. Gelek jî hemşîreyên me û doktorên me jî jê memnûn bûn ku vê kêliyê zehf ji me re lazim in. Yanî divê em însan hemû tev de tev de em vî îşî bikin ku yekî tenê bimênê bi were her keskî li mala xwe ez xwe bistirêm çênabê. Wextê ku em tev da harîkariyê bidine hev em miletê me em ê karibin vî îşî xilas bikin. Bi kêma bi zerareke hindik em ê xwe ji vî îşî xilas bikin. Ev wezîfa me miletê me însanê me hemû ye ne ku însanekî tenê ye. Tamam zaten doktor û polîsê me eskerê me tiştê ji destê xwe tê dikin û dewleta me zaten tiştê ji destê xwe tê dikê. Ama divê em însan jî ê ku em tu tişt nekin jî divê em li mala xwe rûnin ji mala xwe dernekevin. Wextê em derketin jî ya maske ya sîperlîk tiştê wilo em xwe bistirênin. Em xwe nestirênin jî divê em însanê dora xwe bistirênin. Yanî ev wezîfa me ye başqa tiştekî din nîne. Em ê dora xwe dimeyzênin dewletê dora me gelek zerar dîtina. Ji bo wê na heta ji destê me were em haya me ji me hebe, haya me ji dewleta me hebe. Xwedê Teala kesî bê dewlet nehêlê. Em gelek memnûn in ji hemşîrê xwe, ji dextorê xwe, ji sağlık çalışanê xwe. Çi însanê ku destê xwe bixê bin vî îşî de alîkariyê bidê em gelekî ji wan memnûn in. Tiştê ji destê me tê em dikin. Heta ji me were jî em ê arî wa kin. Înşallah bê tifaq û bê beramê kêmasîke wilo zerareke wilo hindik em ê xwe ji vî îşî xilas kin. Nêta me wilo ye înşallah em alîkariyê didin hev. Malê eva em spas dikin, serkeftinê ji we dixwazin. Spas xweş, gelek memnûn bûm. Gotina min ji malê dernekevin, li malê jî hûn karin tiştina bikin. Em ê li malê dikin, şev û biro em ê li malê dişixulin. Heta ji me werê em alîkariyê didin. Weke ku Cumhurbaşkaniyê me gotiya, ku hûn derketin jî, ku ne zarûrî bê dernekevin, derketin jî maska xwe teqmîş bikin derkevin. Wekî dî jî heta ji werê li malê bişixulin û alîkariyê bidine dewleta xwe. Birêz Huseyîn Eker bi rastî wexta ku ev şewb derket li welatên biyanî maskeyê hal û me dît me digot gelo ma ev çawa têne amadekirin em dimezên gavî bi rastî hesayîn têne amadekirin bi teknolojiyê bi derfetê teknolojiyê nihakê sê mamosteyên me jî vê xebatê nihakê li medyayê dimeşênin ji bo nan xebatkarên tenduristiyê va maske amade dikin em dibê em wa pîroz kin û qewet bê ji wan re gotinên hakê dîsa em dire navendê. Xalis saeta te xweş, saeta mamosteyan xweş ku maskeyên yên sîberê bêguman çêdikin. Maskeyên bi em bêjin yên teknolojîk em dikarin bêjin çêdikin bi dildarî li mala xwe de di odeyekî de. Ez berê xwe bidim peyamên we, mesajên we, fotrafên we, sûretên we. Ka rewşa we çawa ye gelo? Çênabe? Dinya wek xane.